Çalakvanan ji gundawarê Şamê ragihandin gohêzên rejîmê û piştî şerekî dijwar bihêzên artêşa azad re beşekî mezin ji bajarokê Mercil Sultan kontrol kirin. Heruha hêzên rejîmê wisa nêzîkî balafirxaneya Mercî alişgirî dibin. Li gorî heman çalakvanan gofrokên şer ên Rûsî piştgiriya hêzên rejîmê û milîşeyên wê kirin lewma rejîm dikarîbû pêş ve biçe. Hêjayê gotinê got ev heyama du mehane hêzên rejîmê û milîşeyên wê dixwazin derbasî navçeyê bibin lê hewildanên wan li ser destên artêşa azad têk diçûn. Her li gundewarê Helebê alavên ragihandinê ên nêzîkî rejîma Îranî ragihandin got di heyama 24 demjimêrên dawî de 16 leşgerên Îranî li eniyên şer li gundewarê Helebê hatin kuştin. Di heman demê de çalakvanan ragihandin got artêşa azad nêzî 30 çekdarên Îranî, Libnanî, Iraqî û Efxanî li başûrî gundewarê Helebê dîlgirtin. Ji bilî got nêzî 200 çekdarî jî ji beriya mehekê û taniha hatine kuştin. Nedûrî Helebê û li gundewarê Hemayê hate ragihandin got artêşa azad hejmareke xalên nû ên stratejî li navçeya Sehlilxab kontrol kirin. Û li gorî agahiyan ew xal ji rejîmê re pir giring bûn. Heruha di encama şerê wê kontrolkirinê de nêzî 25 leşgerên rejîmê hatin kuştin û hejmareke mezin jî birîndar ketin. Di heman demê de artêşa El Feteh ragihand got hêzên wê rêbendên Masasnê, Buweda û Zoro bi temamî kontrol kirin. Û di encamê de 13 leşgerên rejîmê hatin kuştin ji bilî got dest danîne ser hejmareke tank û erebeyên wan jî.